Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqa ê ku li pey rêk û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê. 22 meha Adarê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwênin ji Riyadussalihîn. Baxê Baxça, ev jî wergera wê ya bi zimanê kurdî ya. Seydayê Mela Seydayê Mela Salihê Dihî ku î ji Wanê ya we ev hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam wergerandine kurdî ba zimanê kurdî ve em dixwênin di behsa çi de? Di behsa zuhdê de. Zuhd yanî terka dinyayê ku em zêdeyî îhtiyaciyê xwe, zêdeyî hewcatiyê xwe em pey dinyayê nekevin, em dinyayê kom nekin li ber destê xwe. Hedîsê di derheqê wê de ka çi dibêje Pêxember aleyhîsselatu weselam em ê guhdarî bikin. Û em ji temaşevanê xwe jî xwişk û birayê xwe hêja em hêvîdar in. Ku bi xêra xwe vê weşana me ya zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji ber ku ew jî pê agahdar û xeberdar bibin, Xwe Teala xêra wan jî qebûl bike, ku dibine sebebê ku van hedîsê pêxember bigihêne hinek însanê dinê, înşallah ew jî pê Xudan xêr dibin. Ji Cabir Xwedê jê razî bê. Û an Mustewrid se. Ha. Mustewredê kurê Şeddad, Xwedê jê razî bê. Dibê Resûlê Xuda gotiya, Me dunya fil axireti illa misle ma mislu ma yec'alu ehadukum isbu'ehu fil yemmi. Dunya li ber axiretê weke çi ya? Weke ku yek teliya xwe bêxê behrê de û derxê. Felyanzur bila mêzêne bîma yercî'u wê çi ji wê behrê bi teliya wî ve wê vegerê. Yanî teliya xwe kire behrê de û derxist. Çiqa av bi telîka wî ve ma. Ew ava ku bi telîkê ve mayî li ber behrê çiqas a? Dikarê bidê ber yanî bi qîmet bikê yanî qîmetekî vê ava ku bi teliya te ve maye li ber behrê tiştekî wê qîmetekî wê heye. Ji şilatîkê pê ve yanî bila tilopek av teliya xwe di behrê re bike û derxe. Tilopek av bila ber ketibê. Ew tilopa avê li ber behrê ne tu tişt a. Ha dinya jî li ber axiretê ne tu tişt a. Yanî meqamê dinyayê, serweta dinyayê, şerefa dinyayê, dîplomê dinyayê, zêr û zîvê dinyayê, xweşî û lezeta dinyayê çi dibê bila bibe, meqam, serwet, dîploma, qedr û qiraliyet û padîşahîtî bê çi dibê bila bibe. Xweşî û lezeta dinyayê li ber axiretê a ne weke wê tilopavêj. Hemû. Ê wekî ku dinya li ber axiretê tiştekî wilo ya bêqîmet a. Ê di nava em çima zemanê xwe yê ku Xwedê daye me 60 70 salê dinyayê em hemûkî li wê tilopê em derbas dikin. Ya em jî li axiretê de derbas bikin. Belê. Cabir Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xuda sallallahu aleyh we sellem di nava sûkê de derbas bû, merra bi sûqî we nasu kenefeyhî, însan jî li her du ber milê wî re li tehêla wî însan jî pê re di nava sûkê re meşiyan. Pêxember derbas bû di ber kehrika guh piçûka mirî. Li wa de kehrikek miribû, kehrike mirî ya ku guh piçûk bû. Pêxember aleyhisselatu vesselam rahişte wê kehrikê bi guhê wê girt û ji eshabiyê xwe re got, Kî ji we dixwaze ku ev kehrik jê re bi dirhemekî, yanî em ê bidinê de bila dirhemekî, em ê firoşinê de bi dirhemekî. Kes ji we dixwaze ku bi dirhemekî vê kehrika mirî ji xwe re bibe? Eshabiya got, Ya Resûlê Xwedê got, em naxwazin belaş jî ji me re bê. Ma me çi pê kin? Got ma hûn dixwazin ê ji we re bê. Dîsa pêxember tekrar kir. Ma hûn dixwazin ku ev ê ji we re bê? Ashabiya got ya Resulullah wela got a sax bene jî eyb yanî a qîmetê a sax bene jî qîmetê wê nebû lewre a guh piçûk a. Ka êdî çawa tê got mirî bê êdî em ê em ê çi em em ê hecê bikin. Yanî got qîmetê bê li ba me nîne a sax bane jî eybîkek bû. Ka êdî wextê ku êdî mirî bê êdî em ê çi çêkin. Ha demê zêne Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi mînakeke xweşik anî û yê bi serê wa bixê. Feqale got fewellahî ez sûn dixwim bi Allah dinya li cem Xwedê bêqîmettir û Siviktira ha ji vê kehrikê li cem we. Bê çawa ev kehrika henê li cem we bêqîmettir a, dinya jî li ba Xwedê ji vê kehrikê jî bêqîmettir a. Hûn çawa qîma xwe vê kehrikê nayênin, ev kehrika mirî li be we li cem we zehf kêm a, zehf e bêqîmet a, ha dinya jî li ba Xwedê ji vê hê bêhtir qîmet, bêqîmettir a. Qîmet jê re nîne li cem Xwedê. Ji Ebû Zer, Xwedê jê razî bê. Qala dibê ez dimeşiya bi Pêxember re aleyhîsselatu wesselam fî herretin bilmedînetî di nav erdekî dexl û şînayî bax û baxçeya de têrbêr yanî wilo dar û berê wê zehf bax û baxçe bi Pêxember re meşiyan di nav bax û baxçekî li bajarê Medînê. Fe isteqbalena Uhud, çiyayê Uhudê hate pêşberî me, em hatine pêşberî çiyayê Uhudê. Ji min re got, Ya Ebû Zer! Min got, Libê ya Resûlê Xuda. Got, Ez keyfxweş nabim, keyfa min nayê got bi qasî vî çiyayê Uhudê zêr li cem min hebin û sê roj ser min re derbas bibin û yek dînar jî jê nemêne. Yanî li cem min dînarek jê nemêne yanî zeyrek nemêne îlla tiştekî got ez bo deynê xwe hilênim. Yanî got çiya ha ev çiyayê zêr bi qasî çiyayê Uhudê zêr li ba min hebin. Hê sê roj sere nebûrîna wa naxwazim got yek piça wê ma dînarek jî jê nemabê. Yanî zêrekî tenê jî jê nemabê îlla tiştekî got ez bo deynê xwe ez bidim deynê Pêxember aleyhîsselatu wesselam hebûn malûma. Ez hemîkî rabim çi bikim? Ez di nav ebdê Xwedê de ez bê ji wî re hilqas, ji vî re hilqas yanî ez di nav însanan de ez bela bikim. Û yanî bi milê rastê ve ez bela bikim, bi milê çepê ve bela bikim, bi pêş xwe ve bela bikim, bi pişt xwe ve bela bikim. Yanî mana wê çi ya? Ez va zêra, çiyakek zêrê min hebe, ez li hawîrdorê xwe bela bikim, hemiya bela bikim, îla tiştekî hindik ez ji xwe re bihêlim deqin ez bidime deynê xwe. Deynê Pêxember aleyhisselatu vesselam hebû. Pêxember aleyhisselatu vesselam diçû elbek ca ji yê Yehûdî deyn dikir. Heta ku ew kufletê xwe û zarokê xwe pîrekê xwe bixwin. Yani Pêxember aleyhisselatu vesselam deyndarê hineke cihû bû. Yani elbek zad ha. Elbek zad ku ew zarokê xwe bixwin. Ca, nanê ceyî. Belê. Mayê sirronî, min kêfxweş nake yanî kêfa min nayê ku li cem min weke vî çiyayê Uhudê zêr hebin û sê roj ser min re bibûrê û dînarek jê mabê. Îlla tiştek mabê ku ez ji dênê xwe re bihêlim. Ha hebê deqene ku ez hemîkî bê di nav ebdê Xwedê de, di nav însanê de halo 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 ez bela bikim. Yanî rastê xwe, çepê xwe, pişt xwe, pêş xwe. Û meşiya. Pêxember aleyhisselatu vesselam ev xeber ji min re got û birê ve çû. Feqale innel ekserîne humul eqellûne yewmel qiyameti. Ê got di dinyayê de mal zehf in, dewlemend in, ew roja qiyametê a kêm in. Yanî însanê ku di dinyayê de behra wî zehf bê, malê wî zehf bê, ew roja qiyametê behra wî di cenetê de hindik a. Îlla zengînekî ku malê xwe halo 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 yanî diriya Xwedê de rastê xwe li çepê xwe li pişt xwe bela kiribê. Yanî însanê ku di dinyayê de malê wî zehf e, serweta wî zehf e û zengîn û dewlemend e, roja qiyametê ew ê behra wî kêm bê di cenetê de îlla wextê ku ew malê xwe diriya Xweda de mesref kiribê ha ew behra wî dîsa wê li axiretê jî gelek bê. Lê we qelîlun ma hum ew jî zehf hindik in, ew jî hindik in. Însanê ku zengîniya xwe di ya Xwedê de mesref bike zehf kêm e. Tu dimêzênê dewlemend û zengîn hene. Silavê nadine kesî. Erê silavê nadine kesî. Û karin ji bo dawetekê bidine ê daholê zirnê û kemaçê karin di ber wê heramiyê de wê daweta heram û wê duyûn salonî de û ji wa zirnecî û daholî û û çê navê wê xwediyê kemaçê re mesrefa wê karin 100 milyarî bidin, 200 milyarî mesrefê bikin. Lê ka îdî hat ji bo mizgeftekê, ji bo camiyekê, ji bo feqeha, ji bo teleba ilmê, ji bo feqihê ilmê diriya Xwedê de jî ka tiştekî bidin, yanî 10 milyon, 20 milyon ne tiştekî wilo bêqîmet wê bidin. Karin di heramiyê de malê xwe zaf mesref bikin, lê ka îdî ji bo xêrê, ji bo feqîrekî nîne. Karin herna dora Marmarîsê, Bodrumê va cihê fisq û ficûrê, cihê çîplaqa, cihê taziya û cihê fihûşê, cihê xirabiyê ber wa behra, ber wa pîlaja dîskot û bar û pavyon û gazînoa. Karin li wa dera bi heftiya bi di otêlê wilo ku şeveke tenê bi 10 milyarê xwe derbas bikin û werin lê ka ji bo riya Xwedê du quruşe nadin. Çima? Malê wa ji heramî hatiye wê di heramiyê de çê. Ne ji helalî hatiye kî ku diriya Xwedê de herê. Hikmeteke wê jî ev e. Sima qîle lî pêxember ji min re got, Gol cihê xwe bisekina, ji cihê xwe nelebita heta zor me cem te. Û çû. Di reşayiya şevê de wilo bi bi evane bi êvarkî ev me serpêhatiya xwe bi şevê dibêje yanî ev serpêhatiya Ebû Zer û pêxember êvarkiyê got bi em meşiyan û em çûn. Dibê em hatin got ezim got cihê xwe be nelebite heta zor me cem te. Û çû. Di nav reşayiya şevê de winda bû. Min dengek bihîst. Û dengekî wilo bilind ez tirsam ku hineka êrîşî ser pêxember kiribe yanî bela xwe li pêxember dabin, dengek hat. Min xwest ku ez herime de ez herime pê ve ka çi qewimî, ê gotina wî hate bîra min gotibû ji cihê xwe nelabite heta ez werim. Dêna xwe bidî dimêze eshabî çawa ye. Pêxember gotiya li cihê xwe bisekine nelabite heta ez werime cem te. Û di nava tarîtiya şevê de çû winda bû, dengekî mezin hat, bilind bû min hez kir, min got qey hineka derbeke pêxember daye. Min kar kir, min xwest ku ez herime pê ve ka çi qewimiye çawa ye. Hate bîra min got ji min re gotibû ji cihê xwe nelapita heta ez werim. Ez jî enelapitîm heta ku hate cem min. Min jê re min got, Ya Resûlê Xwedê, min dengek bihîst, ez zaf tirsam, min got belkî tiştek hatibe serê te. Min jê re got, Got ma te jî bihîst ew deng? Min got erê wala min bihîst. Got ew Cebraîl bû hate cem min û ji min re got, Kesê ku ji ummeta te bimrê û ti şirîk ji Xwedê re çê nekiribin wê kevê cenetê de. Kesê ji ummeta te bimrê û ti şirîk ji Xwedê re çê nekiribin ew ê bikeve cenetê de. Min jê re min got ya Resûlê Xwedê welew zina jî kiribê welew dizî jî kiribê. Yanî dîsa wê herê cenetê. Pêxember got belê welew zina jî kiribê welew dizî jî kiribê çiqa guneh jî kiribin ew ê çi bê ew ê herê cenetê. Rast e yanî însanê misliman însanê bawermend piştî ku şirîk ji Xwedê re çê nekiribin çiqayî gunehkar jî bê taliya talî Yan wê Xwedê wî ji binî efû bike wa gunhê wî ceza nadî de wî bê cenetê. Yan heger ceza daye de jî piştî cezayê wî re wê herê cenetê. Mana wê ne ev e ku êdî tu xelet hinek êdî xelet fêm dikin. Lê tena xwe ez ez ê piştî ku îmana min heye ez şirîk min çê nekin min şirîk ji Xwedê çê nekin tena xwe ez ê hemû guneha kim de ji xwe ez ê çime cenetê. Rast e. Tê herê cenetê. Lê piştî ku tu cezayê xwe bibûrênî tê herî. Ha belkî Xwedê ji binî jî ceza nedê te tarî. Mana wê nabe naxwam ê guneha bikin. Yanî piştî ku însanek îmana wî hebe çi qay gunehkar jî bê tariya tarî wê yanê cennetê. Mana wê ev e ne ku yanî divê guneha bikin. Bila xelet newê fêm bikin. Ebû Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Resûlê Xwedê gotiya, Eger ji min re bi qasî çiyayê Uhudê zêr hebin, keyfa min tê ku sê roj ser min re nebûrin û yek qirûş jê nemabê, yek milyon jê nemabê, yek zêr jê nemabê. Îla tiştekî ku ez bihêlim ji bo deynê xwe. Çiyakî Uhudê zêr hebin, Keyfa min tê ku ew zêr heta sê roja li cem min nemêne sê şeva. Ez hemîkî bela bikim. Tiştekî hindik bihêlim deqene bidime deynê xwe. Ha. Ê ma milyonek bi me re sed salî dimînî. Çiyakek zêr bi pêxember re dibê sê roj enayên bi ser bibin. Wela xwe weke sedem xwe ji bo milyonek hev dikujî. Ha ya. Ser milyonekê em Xwedê muhafaza ya. Belê. Mesela mana van hedîsan ne ew e yanî dibê ji binî neşixulin û xebatê nekin û pera qezenç nekin û zengîn nebin, dewlemend nebin. Mana wê ne ev a. Ne got bê bila misliman heme daîm feqîrok bin, a şerpeze bin, tiştekî wan nebê, heme destê xwe li ber xelkê bigerênin. Parsektiyê bikin û bila xanîkî wan nebe, erebeke wan nebe, mana wê ne ev a. Bila xelet newê fêmê. Yanî bila dinya ne gaye û hedefa li pêş bê. Zengîn biba, bila perê te ji zengînê dinyayê hemiya zengîntir ba, lê belê wê zengîniya xwe ji helalî bi dest bixe û wê perê xwe, wê zengîniya xwe di helalî de mesref bike. Di riya Xwedê de, di xizmeta Îslamê de mesref bike. Ne ku tu di qumarê de, di îçkiyê de, di heramiyê de, di pavyon û di pîlaja û gazîno, dîskota wa de tu derbas bikî. Zengîn bibe lê wê zengîniya xwe ji helalî bêne û di helaliyê de mesref bike. Mane wê ev e. Dîsa Resûlê Xuda gotiya Li ê bin xwe re mêzênin. Di dinyayê de li ê bin xwe re mêzêne. Bêje bêbayê ê ji min feqîrtir hene, ê ji min şerpezetir hene, ê ji min xirabtir hene, halê wa ji yê min nexweştir heye. Li ser ê ser xwe re nemêzêne. Nebê filan kes çima ji min zengîntir e. Ê wetê got til ê li ser xwe re mêzênê. Naxwe tê bêjî wele tiştek î min nîne, Xwedê tiştek nedaye min. Fehuwa ha ev layîqtir e ku ella tezderû nî'metellahi aleykum deqene hûn nankoriya nî'metê Xwedê li ser xwe nekin. Gava her tim el ê ser xwe re mêzênim. Mesela ereba min nîne. Taksiya min nîne ez jî bêxweyî erebe me. Ez jî bê erebe me. Ez her tim li wayê xwedî erebe mêzênim. Ê naxwazê bê xwedê ti qencîn min neka, nekiriya. Ê dekayî dî mêzêne, rê ereba min nîne. Lê hineke dî ji min şerpezetir ereba min nîne lê xaniyê min heye. Lê îdî hinek hene dibin min re ne xaniyê wa heye, ne ereba wa heye û ne ti tiştî wa heye. Ê nê min elhamdulillah erê xanî min nîne ereba min heye. Ereba min nîne xanî min heye. Ev nîne evê dî heye. A ê min xaniyê min jî nîne. Ereba min jî nîne. Ê ka mêzêna yek lê belê elhamdulillah ez ê deynê ez ê ney deyndar im jî deynê min jî nînin. Ê bê mêze filan kesê henê cîranê min xaniyê wî jî nîne weke min ereba wî jî nîne lê wela tonek deynê wî hene. Ê min elhamdulillah ez ê ney deyndar im. Erê ne maldar im jî lê ne deyndar im jî. Lê wextê ku her tim ez ê ser xwe re mêzênim ez ê bê wela Xwedê naxwe ti qencî ti nimet min nekiriye. Got yek hebû yek. Rebeno feqîrek û şekala wî nebû. Şekalek nebû î pêxwas bû. Dilê xwe bi xwe dişewitan, digot çima şekala min nîne û hevalê min hemû bi şekal in, însan hemû bi şekal in û ez jî pêxwas im, şekala min nîne. Divê qederek wilo birê ve çû pêxwas bû, birê ve çû leqayî zilamekî hat ji wir ve gotê aha her du lingê wî di vir ve jêkirîne, piyê wî di vir ve nînin wilo bi erdê ve xwe dihekêne û tê. Divê ji xwe re fikirî got elhemdullah mêzêne heta niha şekala min nebû ez ê pêxwas bûm min digot çima şekala min nîne. Min nedigot vaye Xwe Teala du ling dane min ez bi wa piyê xwe dimeşim. Erê şeqala min îna lê elhemdulillah Xwe Teala ling daye min. Ê ma weke biye henê lingê min jî ji min standibana. Ling jî nedabane min ez ê bê çi. Ya ku Xwedê linga nede te, piyê te nebin hema bila fabrîqeyê şekala, şekalê dinyayê hemû ê te bin tê wan şekala tê kê kû de. Ê ling nîna, pî nîna tê şekalê kê kû tê de. Ê yaw te temam şekal Xwedê nedaye te tî pê xwasî lê elhemdulillah lingek daye te. Tê bê ereba min nîne, teqsiya min nîne. Yaw temam teqsiya te nîne lê xwe tane beze di dest dane te. Ma ku destê te nebana ê tê çi ji erebê kê? Çavê te nebane tê çi ji erebê kê? Ya xwe tane ev qat ji dane te. Ê ku heye em nabînin. Em nabê xwe tane ev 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 daye ma. Ya ku nîne ereba min nîne ez bê çima ereba min nîne. Ya ma her tişt bû ereba. Ka ev qat tiştê ku Xwedê daye te. Çav daye te, dest daye te, ling daye te, mîde daye te, kezeb daye te, qelb daye te, gurçik daye te, fatereşk daye te. Ya daye û daye û daye. Neynok dane te, telî dane te. Ka bila teliyê te nebe. Ka bila neynokê te nebe. Dîsa ji Pêxember aleyhissalatu vesselam halo gotiya. Te'îse, çûwe hilakê, ebdê dînar û dirhema û ebdê qumaşa û yê kurka. Yanî ew ê ku ebdê pera bên. Yanî koletiya pera û qumaş û eba yanî cil û çakêta bike. Yanî hema derdê wî hema perê wî hebe. Derdê wî hema cila li xwe kê. Yanî esîrê cila ye, esîrê pera ye, kolê pera ye. Zêr û zîv û pere û qumaş û eba ha ew çiwe hilakê. Yanî ê ku hema hersa wî li ser dinyayê hebe, eger mal jê re were dayîn kêfxweş dibe û eger jê re newê dayîn dixeyîdê. Yanî însan heye dibê ebdê pera. Ana heq e ku em ebdê em ebdê Xuda ne. Em ebdîtiyê ji Xwedê re bikin. Em nebine kolê pera. Em nebine kolê cila. Îro însanê me vî zemanî bilxusus pîrek bûne kolê modayê, moda. Yaw cilê wa hene hê nipûnûne, li xwe nekirine, hê cilê wa neqetehane. Tonek cilê wa heye. Ji bo ku îro moda wî betal bû modeke nû derxistin, lê bê ez va cila nema li xwe dikim. Va modeke nû derketiye lazim ez wê wê moda nû ez bikirim. Ê ka ev neqetaye ka vî biqetêne. Duh kirasê te hene, duh cilê te hene, ka hele va biqetêne ku qetan lê natengin, lê nakurtin, lê nafilanin. Lê tên xweşik in spehîna kevin dem hê neşitiye, carekê jî neşitiya. Lê fihêt dike ku bi wê kirasî, bi wî gumlekî, bi wî çakêtî carekê dî derkeve derkeve nava însan. Dibê çi dibê wela modeke nû derketiye her kes ji vî dikirê ka ez jî ez ê ji vana bikirim. Yan jî telefon êdî vî zemanî însan bûwe koleyê telefona. Yaw telefona wî nipû niwa. Tu kêmayiyê telefona wî nînin. Lê çima modeleke ser re ev derketiye? Dibê wela ez ê vê telefonê binîm heqekî firoşim, ez ê wê modela nû ez ê ji xwe re kirim. Yaw ka hele vê telefonê bişkêne vê xira bike. Erebe wilo, tişt wilo îro yanî hema di ber telefona re nagirin. Serê heyvekê di heyva wê telefonekê her carê modeleke nû wê kirê, wê modeleke nû derkeve piyasê, ê be wê wê modelê kir. Ya ferqa wa çi ya? Mesela dibê Samsung S çi navê? Altı, yedi. S altı. Yedi. Ê peyra S yedî derkeve bê ka me S yedê kir. S dokuzê derkeve. S iPhone beş. Altı. Ê iPhone beşa te heye ser çava te kirî ji xwe re. Ê heta tiştek pê nehatî tu kêma wê. Na wala iPhone altî derketiya. Ez ê wê kirim ji xwe re. Ê wê binî bi heqekî firoşê wê ji xwe re bikirim. Ê a îsraf a. Ev tu bûyî kolê modayê, tu bûyî kolê marqa telefona. Teknolojî. Ha kafir bi wilo malê xwe difiroşin û berîkata ziwa dikin. Tamam îhtîyac e bikire, bê wê nabe, em nabe nekire. Lê heta neşkê xira nebe tê çima tê her yeke dî bikirê. Tê îsraf a. Dîsa Ebû Hureyre dibêje. Xweda jê razî bê, dibê min 70 heb ehlê Siffayê dîtin. Ehlê Siffayê kî ne? Ewan feqhê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku li Mescîd-i Nebewî li camîya Pêxember diman û tiştekî malê wan nebûn, zarwê wan nebûn, tiştekî wan nebû. Yanî xwe ji dinyayê qut kiribûn û di camîya Pêxember de bûn, îlim dixwendin û hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam û Quran ezbere dikirin û Îslam ji xwe re dielimîn, ji wan re dibêjin Ehlû-Suffa. Ebû Hureyre dibêje, Ev Ebû Hureyre bi xwe jî yek ji Ehlû-Suffayê ye, yek ji wa feqîhê mizgefta Pêxember e. Yanî pey dinyayê nediketin, ehl û mal û tiştekî wan nebû, hemin li camiyê ji xwe re îlim dixwendin. Ev Ebû Hureyre jî yek ji wa ye. Dibê min 70 heb ehlê Suffayê dîtiya, zilamekî gohal û kurikekî qetek cil li ser vê nebû. Yan. Wek pêşmanekê, wek etekî wê qetek cil li xwe pêçê yan jî wê halo qetekî avêjê ser nav milê xwe weke gumlek jê re çekê û bi stoyê xwe ve girê dabû. Yê hineka digiha nîvê lingê wa, yê hineka digiha gwîzeka wa û halo bi destê xwe cila xwe leb kom dikirin neqena ewletê wî xuya nekê. Yanî qetek cil li ser wa hebû û xilas. A min ê wilo dîtibûn. Dîsa Resûlê Xuda dibêje, Dinya hepsa bawermenda ya lê ceneta kafira ye. Yanî ev dinya ji bawermenda re wek heps û zîndanê ya lê ji mêrkê kafir re, ji însanê kafir re jî wek cenetê ya. Yanî kafir di vê dinyayê de li keyfî û xweşî û rehetî eynî weke cennet, cenneta wa bê. Ev dinya cenneta wa ye. Lê ji bawermendan re wek hebs û zîndanê. Yanî mana vê çi ye? Gelî temaşevan em xweşik vê bidine şîrovekirin. Însanê bawermend heyata wî ye dinyayê, jiyana wî ye dinyayê. Gava em bidine ber heyata wî yê cenetê, bidine ber cihê wî cenetê û jiyana wî yê cenetê, ev dinya li ber jiyana cenetê dibe çi? Dibe wek hepsê. Dinya çi qatî di xweşiyê de jî bê, tu bidê ber heyata axiretê, tu bidê ber cenetê, wek çi ye? Wek heps û zîndana ye. Lê heyata. Kafirî di dinyayê de tu bidê ber heyata wî yê cehenemê ji bo ku kafir wê here cehenemê heyata bi yê kafir di dinyayê de gava bidine ber cihê wî cehenemê ev jê re dibê wek cennet heyata dinyayê li ber heyata cehenemê wek cennetê ya xweşiyê ya. Mane wî nawe îllah yanî însanê kafir ji binî di dinyayê de feqîriyê nabînî kafirê feqîr jî hene lê belê axlebê kafira di xweşiyê de ne yanî dinya li ber destê wa ye. Bes e. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.